Vara Perxudres Podcast'te. چند خواندکارên zanîngeha Dîcleyê sala 2025 li dora bênok fanzînê kom bûn û di salekê da 4 hejmar derxistin. Di salekê da 4 hejmar ne karekî sivik e. Min anî 4 hejmar jî danîn berxa û ew bi mereqeka mezin xwandin. Ji hejmara yekê ber bi hejmara çaran va her ku çûye kadroya şair û nivîskarên bênok fanzînê biçûk bûye. Govar, Malper, Kom, Komele, Hereket, İnsiyatîv fanzînên me di roj û hejmara yekê da bi heyecanên mezin dest bi karên xwe dikin. Lê di demeka pirkin da ji wê hewesê tiştekî namîne û îş û şiqolên wan li wan dibin barên giran. Di bênok fanzînê da jî ji hejmara yekê ber bi hejmara çaran va rind tê xanê ku fanzîn bi zehmetiyan ra rûbirû maye û her hejmareka nû bi zorê dagirtiye. Ji vê dagirtinê nivîs û nûçe û röportaj li hêlekê min bala xwe da ser şîîrên 4 hejmarên bênok fanzînê. Çend şîîrên rind hene di fanzînê da lê yekê 7 salî bûma Sabîre Akgül xwe bi min 6-7 neqlan da xwandin. Şîîr 2 parçe ne û pariyekî dirêj e. Min ji parçeya pêşî 5 misrayên pêşî girtin û dan ser serê xwe. Ez 7 salî bûm cîranê me mir. Darek çandin li ber gora wî. Dar mezin bû fekî da ez hîn jî 7 salî me. Eger di şîîra me da komeka şairan, komeka bi navê Ziman Zelalan hebûya, wê Sabîre Akgül bi vê şîîra xwe biketa wê komê û wê di bîyografiya wê da bihata gotin ku şîîrên wê yên pêşî di bênok fanzînê da derketin. Bo çi hene fanzîn? Fanzîn bo çi hene? Bo şair û nivîskarên nû derxin û rêyên nû vekin û rengekî bidin edebiyatê.